Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal em bi we re bi xelekek nû ji bernama Jiyana Dayikê ji xwe îro em li gundê Tilêlûnê ne em dayikekê nas bikin. Kî yê, keça kê yê, çawa bexçê xwe çêkirî bexçakî pir xweş jî li vê dera heye bêguman di nava dîmenê xwe de me wan bexça ji wer bidin nîşan em jê nas bikin dayika me kî ye û bexçê xwe jî çawa çêdike û meha rojiyê li ser wê çawa derbas dibe. Ka em derbas bibin û em jiyanayê bi hev re nas bikin. Bînerên me em li kêleka dayika xwe rûniştin em jê nas bikin navê wê çi ye her wiha jiyana wê çawa derbas dema te xweş be ya. Ehla û sehlen sax bi Rebbî Xwedê ji we razî be. Sax be çawa ye rewşa te çi ye? Elhemdullah hûn sax bin elhemdullah baş hevê gavê elhemdullah. Em hêvîdar in her tim bi vî rengê xweş derbas bibin. Derbas bi jina bê bi Rebbî. Belê em niha navê te nas bikin navê te çi ye û tu keça kê ye? Navê me Ferîda ye. Ez qîza Ferhanê Seîd im, ez ji Tilêlûnê me. Bilesil ez kosekî me, bavê min kosekî ye. Û ez zewicîm, ez min li gund mêr kir li Şorê. Em çendakî li gund man, zarokê min giş li wir çêbûn. Zarokê min sê keçik û sê lawik in. Sax bi Rebbî teqrîben em bi çend sal em çûne serê Kaniyê, zû de em çûne. Fetrak baş em serê kaniyê rûniştin, zarokê min ê dixwendin dixwendin. Ew ehdasana em salekê çûn Tirkî cardi. Salekê reviyan Tirkî. Em ji Tirkî hatin vir û wed'ê serê kaniyê xweş bû em car diçûn serê kaniyê. Wed'ê me baş bû elhemdulillah. Wek dê ev olayî çêbû wed'ê dinyê nexweş bû. Ev ehdasana em car divegeriyan cî warê xwe berê. Em hatin vir. Xwedê piştî reva me em hatin vir milakê xwe mezin zewicand min di keçikê xwe da. Ana layê me li Kurdistanê mizewece di zarokî hene. Lawikekî min xort li wir e. Keçikek min li Qamişlî ye yek li Dibêsiyê vana mizewecin. Bi Xwedê jiyana me jî elhemdulillah em bên îşallah ji ana wir de wê xweş derbas be. Erê. Yanî hevjînê te xalê min ji Şorê ye. Ji wir e. Ez ji Şorê yî Xelecî yî. Zilamê min Xelecî ye ez Kosekî me. We çawa hevdû nas kir? Bi Xwedê di riya wek dibê di riya nasa û dosta re bû. Eh. Yani wilo adî hezkirin tune bû. Tune bû. Na na hezkirin tune bû. Yani çawa xelk berê yani zemanê berê ev du nas mesela keçik baş werê diçûn wê mesela ji lawkê xwe re dixwestin. Wilo bû çawa bû? Ê bi Xwedê erê taban pirsiyayî hebû. Hebû dipirsîn mesela filan kes qîza filan kesê. Baş e wela me ji xwe re wê bixwazin. Yanî hezkirin jî hebû. Ma hezkirin ji bav û kala de yî ne îro heyî ne do heyî e. Îja ana wed'ê ana û berê jî ne wek hev ana hebkî bûya ma xweştir bûye. Erê. Yanî rehettir meşairê xwe bi tiştek bi raya wan. E e bi rayan keçik îro ne bi raya wê be ma min di qîzê xwe dan bi raya wan bûn û bi kêfa wan bû. Wexta ne bi kêfa wan ba min qîzê xwe neda. Belê. Ez vê pirsê ji te bikim, xalê min bi gelkî ji te mestir ya na? He ez ji min mestir e, belkî deh sal di orta min wî de hene. Ez vê pirsê ji te bikim, niha te got berî 23 sala tu zewicî, wê çaxê emrê te çi qas e? Emrê min 19 salî min mêr kir. Ez 19 salî bûm. Ez 19 salî mêr kir û ez çûm gund û wê çaxê ava te'l bû. Yanî ne wek vê de xweş bû. Û elhemdulillah jiyana me gelkî xweş bû. Erê wele xweş bû. Yanî ez wê çaxê ji ana bêtir diecibînim. Yanî ew kêfa wê çaxê, ew kêfa dilê me re xweş bû. Zarokê me li cem hebûn, mala bavê me giş li vir bûn. Meselen dibû îdî em giş diciviyan li vir, li vê malê. Ca me, bavê me li nav me bû. Yanî gelekî xweş bû. Ê ew xweşbûna ana nemayî. Va dibe îdî ne zariyê min li cem min in, ne mala bavê min li cem min in. Yanî kes tu neyî. Belê werî. Yanî jiyan berê xweştir bû, her kes dora mero bû. Yanî tu dibînî şaş go yek dûrî erdê xwe der re. Na. Na wele mere li cî warê xwe bi xweştir. Taban nuqta welatê mere xweş be. Wexta welatê me re xweş bê xweştir e. Rûniştina me re li welatê me re xweştir e, qîmetê me re bêtir e. Eh. Yanî tu her ku tu lacê. Ji qewla nego peyvek bi erebî heyî dibê eyne eyne dehebtu intu laciun yanî. Tu her ku tu lacê e. Bi nav erdê xelkê nabe erdê me. Erdê xelkê na weleh nabe erdê me re û tu li sed salî jî li cî welatekî bi tu lacê e. A me re ser axa xwe çêtir e. Axa me re ji me re bi şereftir e û namustir e. Erê. Ez ê qey ev lawkê biçûk lawkê tê. Eh, şlawkê. Herekî ne? Herekî. Ev ya piştî heyt sala ser serê keçikan ve çêbû. Xwedê wî ji te re bihêle. Sax bi Rebî. Maşallah wilo der rû tê û dikeve hêlanê û çî dike. Tenê mayî dinya jêr xweş bûye. Sahe jêr vebûye. Eh, sahe jêr vebûye erê wela. Biçûk jî Xwedê wî ji te re bihêle Rebî. Ewel erê wela. Niha li vê deka jiyan çawa ye taybet jiyana gunda. Te a gunda hez dikî tu li serê kaniyê jî maye û tu çûyî Tirkî jî ne wilo ye? Erê belê were. Îja kîjan xweş bû? Xwedî ana ev tebîa xweştir. Eh li gund xweş. Îja nizanim ne mela xaniyê mala bavê min ê bi min xweş e. Ha tu di mala bavê xwe Xaniyê bavê min e ya xaniyê bavê min mala bavê min gişt li Kurdistanê ne û em reviyan em hatin vir. Me hat me derî vekir û em lê rûniştin. Erê wele. Yanî tu çend sala li serê kaniyê ma? Çend sala hema teqrîben çend sala ez ma. Erê em 12 sala serîkaniyê ma. Xweş bû. Sala man. Wela xweş bû yanî ew jî giş kurmanc bûn, harê me xweş bûn, em me ji hev hez dikir, çûn û hatin hebû. Tu li kîjan welatî bi, tu li kîjan bajarî û kîjan gundî xwe ta çûn û hatin û dostayî hebe, me re bi rast û ronî bi hev re bi xweş e. Xweş bû wele serê kaniyê jî xweş bû ji xwe ta serê kaniyê ji bîra me nare. Erê wele. Ez vê pirsa ji te bikim ya dê niha rojî ye wilo ez bawer dikim tu bi rojî jî belê ji xwe berî wexta min diştexilî te got ez bi rojî min jî fitarê we çawan e wilo kêliyên rojiyê li vî gundê hanê çawan e xweş in Bi Xwedê fitarê me xweş in bes ne fitarê berê ne jî. Yanî ne rojî ê berê ne ne fitar ez niza yanî bela zarokê me ne li cem me ne ehlê me ne li cem me ne. Xweş yanî elhamdulillah rojiya me xweş wele fitarê me yanî ana va îro şîva me tirşka fasûliya û birinc e. Zarokê te jê hez dikin? E jê hez dikin e. Keçika min jê hez dike. Mesela ez ê bi sêniyekê bim cîranê xwe rê wê cîranê min ji min bîne. Yanî pê xweş dibe. E. Ez vê pirsê ji te bikim niha fitar yan jî xwarina herî bêtir a ku tu çê dike û zarokê te jê hez dikirin çi bû? Welleh zarokê min ji hûr û seriya hez dikirin. Xwedê ji kutilka hez dikin, ji şamboreka, ji xwarinê giran hez dikirin. Erê welleh. Ter tiştexile navê ji me bêriya xwarina te. Çawa dibêjin welleh. Bi Xwedê riya ge xwarina ge ew jê hez dikin gel mal çê dikim ber mirina re. Zarok çi qey wilo bi ca xwe girêdayî ne ez vê pirsê ji te bikim. Pir. Wexta mere zaroka bi xwe girê dide. Ne ew wan xwe yanî ne ew ew mere bi xwe girê didin. Wexta dayik henûn bi û heniyet hebe zarok bi xwe ber mere tên girêdan. Mere ji wan hez bike û ji mere hez dikin. Ji ber mere ca wan e û ne ca mere ye. Mere ca wan e. Mere heniyetê dide wan. Ew kezeba mere ne, mere ne kezeba wan. Cibarî tê heniyetê wan de. Erê wallah. Hebe ez vê pirsê ji te bikim te xwendiye te nexwendiye xwendina te çawa bû? Xwendina min bi du sef xwendin. Hew min du sef tenê xwendin. Çawa mala bavê min felehtî çêdikirin berê. Ji bo xatirê kar û felehtiyê yanî mal tev di bar dikirin em diçûn. Ji kes yanî kes tune bû em cem wan bana. Cibarî em jî çûn û ez ji medresê derxistim. Bes ez şatir bûm a jî hatî bûm. Niha nivîsandin û xwendina te Na elhemdulillah e na ez nivîsînim ez dixwînim. Ji ber min rê zarokê xwe heya sefê çara û pênca erebî min rê wan dida. Yanî ê ana ku şehada niha bi wan re yî belkî ne wek min jê hatîn. Hedê niha ez vê pirsê ji te bikim. Dayik ji ber di zemanê berê de nedihiştin xwendinê bike. Îja dayik ew bi xwe wexta ku zewicî û ji xwe re timî digot, digot zarokên çêbin ez ê bihêlim zarokên min xwendevan derkevin. Ê min umniya min ev bû. Ji ber min nexwend min digot ez ê zarê xwe bi xwendin bidim. Xwendina zarokê te heta çi refî xwendine? Lawê ku ê lawê min ê mezin Rênas he niha xwendî, Perwîn he niha xwendî, şehadê niha bi wan re ne. Înas hendesa zîraî jêr derket li Hesekê. Salekê çûyê nisîb hat ser a zewicî a me ev şêla a nava dixwîne mehad îngilîzî li Qamişlo dixwîne a kurdî dixwîne. Û ev jî ê biçûk jî îsal sefê ewel li der e. Û ez jî bûme û dibê sitil bêt. Ya dê li vê deka sualek keş te bikim. Niha tu bêtir malê bi rê ve dibe, îdara malê dikî ya xalî? Ê Xwedê em her du birê ve. Her du. Na ev yek Tifaq xweş nabe. ne? Tifaq xweş e te dî ana dibe yanî jin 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 bi tenê jî nabe. Erê. Mesela ez li mal rûniştî me ez ê bim wê sibê derkev her sûkê ka çi lazim e? Çi lazim yê malê heye ez ê jêr bêjim wê bînim. Wexta ku ew nîne ez nikarim îdarê bikim. Belê. Ne werê. Te dî peyvek me kurda heye dibê mal têr e kevanî şêr e. Û wexta ku neyê ez ê çawa çêkim çê nabe. Erê rast. Ev bi tenê na wele Yanî hûn her du jî hevdu temam dikin di vê malê de. Eh. Erê. Jiyana te bi xalê mir ça bû, xweş bû, nexweş bû, hebkî yanî te dît ji te piçkî mestir jî bû. Belkî wê çaxê eqlê we hebkî zêde zêde ser hevdu nedihat. Belê belê jiyana me xweş bû wele. Guh ned mezin bûnê. Nebê wele zê yekî bikim ji min mestir e em ê ne bi tifaq bin ne wereyê. Ne arakistir. Jiyana me xweş bû. Piştî ez çûm cem wî em di sala li gund man me bîr îcar kirin em çûn ser bîra ez û wî zarokê me biçûçik bûn. Me erdê xwe destê xwe me çê dikir. Taban karê me nanê tenûrî lê dixist. Ava te'l bû meselen. Bexçe me çê dikirin, nanê tenûrî bû. Karê gund. Qala bexçe kir, ji xwe me dîmen ji bexçeyê te girtiye. Vê çi ne? Bexçeyê me bi Xwedê me ecûr çandinê, me qitî çandinê, me xiyar çandinê, me îsot çandinê, wa xesenê me bi ecanê sor û ê reşî me wana dananîn. Belê. Yanî ev werd çê dibin, di vê erda hanê çê dibin. Çê dibe û em jê dixwin jî. Erê. Ji xwe dikesidîne ji bo na. E e mekana wan xes jî dagirtin. Dayika me bi rastî gelkî jî hatî. Tu çawa xesa dikesidîne em ji te fêr bibin. Wele xes ez wan dişom û dixwim bîdon û zê gijnî jê dikutim û sîra dikutim û kevçîk şekrê hûr û sûrafka xwe bera xuyayê kêm bi. Û bera ser. Na na na. Xweş derdikevin wele. Yanî şixulê çend roj e heta tu dibînî xesê te wa kesidîn hûn jê dixwin? Yanî êm bil'adê tiştê mî ê kesidandî ez dadigirim. Heya deh riyaz devê bîdona venakim. Heta xweşik. Heya xweşik neyê kesidandin em venakin devê bîdonê xwe. Ya dê ka tiştekî te ji me re bêje. Em dibêjin saeta te xweş be. Gelekî spas. Yanî jiyanek û rojek xweş û bi rastî. Ya ehla û sehlen ser çava gerkî bi xêr. Saeta te xweş be gelek. Ehla û sehlen ser çavê min ehlê. Bînerên me ji xwe me li jiyana dayika xwe jî guhdarî kir. Bi rastî kêliyên pir xweş me pê re derbas kirin. Dayikeke rûkem bû, dayikeke pir xwînşêrîn bû. Em pir spasiya wê dikin. Her wiha em dibêjin înşaellah di demeke nêzîk de zarokê te û mala bavê te jî derdor te bin. Li vê mala hanê mala ku tu bi zarokî tê de jiyan bûyê. Ji bona wê dibêjin gelekî spas û ji bona wê jî dibêjin spas ji bona ku we li me temaşe kir. Ta vê kêliya hanê bi xatirê we.